دروژا جیهانیا شانوی دا لدهوکێ شانۆکاران دناڤ هۆلەکا سوتی و پڕی بهنا سوتنê da gazindêya xwe anî ziman ku tanha Hôleka şanûyê li dîv pîverên zanistî ji bo wan nehatiye dabînkirin. Hola ku hey jil sala 2014 bi egerê şortekî karebê hatiye sotin û ev yeke jî weke sedem dazanîn ku hunerê şanûyê weke pêwîst rolê xwe di nava civakî da nebînît. Herçende hola şanoya ya Mehmed Arifî ne holeka şanoyê bû, ew bu hata sotin û em wekî dibêjin derbeder bûne me çi cehnemayîne vê gavê şanoyê dixwîle bikeyin tinê hinek cihêt heyn ew jî net zanistî ne bû şanoyê yanî şolê karê diristê de nayê tekirin. Hîvyam ew eş hikmetê çavekî mezin hekete şanûvan. Me komeka holên cida ji bajêrê Dihokê tey bes lê mixabinî ve ew hezir têda nehatî kirin çiku depê şanûyê kêr semînara tê kêr penala tê kêr konferansa tê lê holê taybetê semînara û penala kêr şanûyê nayên. Lewma jî fer bû divî biyavî de ev hole hatbane diristkirin depê şanûyê li ser heba. Rêveberiya giştiya rewşenbîrî li Dihokê jî krîza darayî bi sedemê nenîjenkirina Hola Mehmed Arifê Cizîrî dizane û xuya dike ku biryara diristkirina sê holan li Dihokê hebû. Lê krîza darayî ji bo çêkirina wan jî rêgir bûye. Rastî berî qeyranê heta sê qa'a eşên bêjin muwafiqa hat bûkirin ser astê Wezareta Rewşenbîrî jî lê ji ber ku stûyê Navbatbanka wan da ew hemiya ew proje hatine rawestandin. Eger ew hol hatbane çêkirin bêguman da jirxaneka ya Rewşenbîrî bi taybet biyavê şanûyê da gelekî ya pêz bît parêzgeha Dihokê. Li parêzgeha Dihokê 18 hol hene. Lê rexne jinerek xistina endazeya wan li dîv pîverên zanistî dihête kirin bi awayekê ku şanûkar nekarin şanûyan tê da nîşan bidin. Bu demê sê salan e Hola Mehmed Arifê Cizîrî şelelîmayê di xizmetkirina hunerê şanûyê da. Her dema ku xizmetekî jî biket, dîmenên sotinê ji here berçavtirîn dîmenanin dikevne berçavên bîneran. Diyar jinîne kengî ev dîmenên sotî li berçavên bîneran namînin. Dilşad Hîmû, NRT, Dihok.